Türkiye sazî û dezgehên dewletê bi hewldana darbeya leşkerî û bi îlankirina rewşa awarte bi berdewamî diguherin û her roj li ser qadên perwerdê, leşkerî, siyasî û jiyana rojane bandora xwe derdixwe. Herî dawî li ser saziyên perwerdê guherîneke bandorker derket holê ku dibin balê operasyona FETÖ de akademîsyenên ji bo aştiyê Belaboka ev nava şîrîkê vê sûçê îmze kiribûn ji karê xwe hatin dûrxistin. Saziyên wek Yekîtiyên Tabîbên Tirk, Weqfa Mafê Mirovan ya Tirkiye, Eğitim Sen û Sendîkaya Ketkarên Tenduristiyê li Stenbolê ji kar derxistina 5875 peywirdarên gişkê ku bê hiqûqî ji karê xwe hatine avêtin şermezar kirin û daxwaza lêvegerandina karên wan kirin. İhraç edilen toplam 50.875. Serokê Yekîtiya Tabîbên Tirk Raşîd Tükel daxuyaniya hevpar xwend û got bi navê operasyona FETÖ muhalîfan ji kar dûr dixin. Tükel bi berdewamî got hikûmet li ser hemû israran rewşa awarte tercih kir, ne demokrasiyê. Tükel got tu cî dahî di navbera darbeya leşkeriya 12 Îlûnê de tune ye ku peywirdarên gişkê bê hiqûq û bê darizandin ji karê xwe tên avêtin. Bilimden, akademiden, Serokê Giştiya Weqfa Mafê Mirovan Şebnem Kurir Fincancî da zanîn ku akademî dê di her şert û mercî de bixebite cihê wî ne girîng e. Fincancî got dixwazin me bi mizeya ku didin me bitirsînin, lê gafil e. Bila kesên ku dijberî zanistê ne dûr bixin, ne zanistên ku ji bo gelê xwe xizmetê dikin. Her wiha Serokê Giştiyê Sendîkaya Ketkarên Tenduristiyê İbrahîm Kara jî got AKP dixwaze li dewsa kesên ku ji kar derxistine ji partiya xwe kesan bicih bikin. Hêjeyê gotinê ku Serokwezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li ser pirsa rojnamegeran di derbarê lêpirsînên operasyona FETÖ de akademîsyenên ku ji karê xwe hatin avêtin de got rêça hesp û rêça sê tevlî hev bûye ku em jî nizanin çi bikin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.